Bi navê Xwedayê dilovan. Bi navê Xwedayê dilovan jiyan bi kurdî xweş e. Afwan. Pardon, pardon, pardon. Heta ku me mêra ber meke dilketiya xwe hela em bibînim ka kîjan e. Lazim e em îro gazî kin mitirban e. Bera defê lêxine li berê deriyê me mîna rojên eyd û cejn û dawetan e. Tajî got keko. Ne hewcî van tiştan hemiyan e. Min bihîst ku Zîn rehet bûye ji wê nexweşiya giran e. Îro xweber şandiye ji bo qîzên beg û axan e. Dike derkeve ser kaniya Qestelê ava gulan û bike sêr û temaşan e. Ne hewceyî defa gewendan e, riya wan jî di ber mala me re derbas dibe û dire ser ava gulan e. Mem jî di koşka Sîtiyê de Mem jî di koşka Sîtiyê de ye bira yekê ji me here li paş bisekine mîna dizan e. De wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê miliyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û lê milyan e wêl wêl. Bera we nebîne paşê nikare di pencerê re binere ji şerman e. Hesen got, Çeko tu here jor mem li ber pencerê rûniştiye, tu li pişt wê rûnê li rewşa wî bike temaşan e. Gava derbas dibin qîzên beg û axan e, biner hela dilketiya mêvanê me kîjan e. Raber min ke ez ê destê xwe bigerînim li gulyan e, bînim û derbas kim nava hewşa me û paşê xeberê bidim xwediyan e. Ez ê ji wan re bêjim ku keça we me anî ji bo Memê Alan e. Heger dixwazin bera qelenê keçika xwe bibirin du qat, sê qat, çar qat, pênc qat, şeş qat bi peran e. Yan ku qebûl nakin bira serê xwe lêxin li teht û erd û zinaran e. De wêl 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 wêl. Feleke dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Wê hingê em ê destê xwe vemalin û birjînin xwîna mêran e. Em ê jê bistînin bi zora şûran e. Çekoç û oda sîtiyê nerî komem rûniştiye li ber devê penceran e. Li qonaxa Zînê dike sêr û temaşan e, li ber deriyê wê civiyan e, koma qîzan e. Mem nizane koçek û li paş sekinye qesabê mêran e. Hesen hate cem Sitiyê got, Tu çiqas lev hatî û çileng û şîrîn î, çiqas cilên te hene, gişka li xwe ke û xwe bixemlînî, tu here xwe bigo. Tu here xwe bi xwînga xwe gihînî, min ji mêvanê xwe re kir min ji mêvanê xwe re kir qerareke mêran e, ew hatiye mala me ji bo kuleke dilan e, de wêl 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 felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 Felekê dewran e wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Me tu cara mêvanên xwe bi rê nekirine bêyî ku me pêk bînin mirazê dilê wan e. Tu jî here têkeve nav koma qîzan e. Heger evîna dilê wî tu be, ji îro pê ve ez nema li te dinerim bi çavê jinan e. Êdî tu ji min re dibe mîna xweyingan e. Sitî bi xulqê Hesen qenc dizane, ji tirsan nikarîbû bike şûr û gotinan e. Reviya qonaxa Mîr Ezîne û kete nav koma qîzan e. Hesen zirxa Dawidî girêda li piştan e. Hesen zirxa Dawidî girêda li piştan e û avête stûyê xwe qeytana şûrê giran e. Û sekinî li pêş qonaxê li ser riya hemû qîzan e de wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 Felekê dewranê wêl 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 Ev çi dem û dewran e wêl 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 Ev çi ecêba giran e wêl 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 Xerîb û lêmliyan e wêl wêl. Li bende ye ku çeko bêje Hesen Keko. Memê eciband ev qîzan e. Da ku raje mil da ku raje milen û derbasî hewşê bike û paşê xeberê bidê xwediyan e. Yan bav û diya keçikê razî bike û çavê wan têr bike bi zêr û peran e, yan jî wê destê xwe bavêje qevza şûr û birjîne xwîna mêran e. Keçika li xwe kirine cilê eyd û cejn û dawetan e, ji serî de heya binî lingan e, tevda keska sor xemilyan e, çaro çaro, pênco pênco, şeşo şeşo, hefto hefto bi destê hev girtine û rehet rehet daketine devê sûk û dikanan e, tof bi tof, ref bi ref hatine di ber pencera me mêra derbas bûn û dimeşiyan e, de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Bibexşîn. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Paşê gihiştin aliyê ku Hesene lê sekiniye tevê çek û sîlahan e. Hesen mêrekî navdar e, celadê mêran e. Gava keçika Hesen dîte tevî sîlahan e, bû tepe tepa dilê wan e û di guhê xwe de gudê û di guhê hev de dûr û dirêj kirine piste pista wan e û di guhê hev de û dûr û dirêj kirine piste pistan e. Digotine gelo dîsa li bajarê Cizîrê dike biqewime çi tofan e. Refê qîzan derbas bûn heta bi jinan e. Hesen were di cihê xwe de sekinî bû mîna kevrê hîmê dîwaran e. Di deng û his û pêjine jê nedihat û ne jî di cihê xwe de diliviyan e. Taliya hemûyan Sîtî jî derbas bû ji jinê pê ve tu kes neman e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dilê milyan e wêl wêl. Dema Zînê hat hêla qonaxan e, ne rêk û kesike tune li wan deran e. Piçkî çarîka hîzar e, hêl da ji ser çavan e û berê xwe da penceran e. Dibîne ku di pencerê de rûniştiye yarê şevan Memê Alan e. Ev şeş meh temam bûne ku dinalîne bi vê hesereta dilan e. Tu cara nedihate bîrê ku Memê bibîne li bajarê Cizîra Botanê. Erê, erê, belê, belê, belê ku çiqas cêrê gotibû jî bawer nedikir. Bi gotin û şûran e. Gava mem li pêş xwe dît di penceran e. Êdî xwe ji bîr kir li ber jin û qîzan e. Guçên hîzarê ji dest filitîn û di cihê xwe de sekinî li hemberî memê alan e. Nema dikarî bi lingê xwe bavêj Nema dikarîbû lingê xwe bavêje mîna nexweşa çend salan e. De wêl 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 wêl. Felekê dewran e wêl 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 wêl. Ev çi dem û dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewranê wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û limliyan e wêl wêl. Mem jî dinerî li refê jin û qîzan e. Di dawiya hemûyan re yek hate sekinî li hêla penceran e. Çarêk rakir ji ser çavan e. Serê xwe rakir û berê xwe da şibakan e. Hema ji nişkê ve. Meme dibîne ku li hemberî wî sekinê zîna zêdan e, xwediya xewna şevan e, bi derbikê aqil û mejî û sewda di serê de aqil û bi derbikê re aqil û mejî û sewda di serî de nema û bû wekî dîn û bo dilan e de wêl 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 wêl. Felekê dewranê wêl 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 wêl. Ev çi dem dewran e wêl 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 wêl. Ev çi ecêba giran e wêl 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 wêl. Xerîb û dilê milyan e wêl wêl. De wêl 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 felekê dewran e wêl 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 ev çi dem û dewran e wêl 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 ev çi ecêba giran e wêl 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 xerîb û dêmilyan e wêl wêl. Roj baş, şev baş, dem xweş. Silavê Xwedê li we be. Ez benî ji destana Memê Alan versiyona Rojê Lêsko beşê 27 emîn qediya. Ez hêvîdar im dilê we be hûn ê qusûra min efû bikin ji bo kêmasiya û ji bo huzûrê jî. Gelek spas. Ez îro çi karim jor bêjim? Ez zanim ez gelek dirêj dikim û serê we jî têşînim. Bes ez welleh li we nagrim yanî hûn ji hewlo bigirin û herin ne mişkile ye îtlaqan. Ez çi karim jor bêjim? Min e di Suret el Kehf de Suret el Kehf de cîkî yanî dibêje dibêje gerek mero çi karî mero çi nêta mero çi be yanî mero çi bike sibe dusbe gavek din deqak din saetek din divê tim mero bêje înşallah. Ne zelal ne wilo. Mero tim bêjî înşallah. Heger yanî ger Xwedê hez kir. Ji xwe em danî hîn xweştir yanî ger Xwedayê gewre hez kir. Bes me înşallah ger Xwedê hez kir. Îca mufesirîn di tefsîra Qur'ana pîroz de a versiyona a rehmetî El-Hafiz bin Kethîr, Kurd a El-Hafiz bin Kethîr. Îca dûr de dibêjin mufesirîn hebkî şirove dikin yanî îca nimûne mîsal didin. Bê pêxember Silêman, Seyidna Silêman dikê valê xwe dimeşe û dibêje ez ê îşev bi not û îca belkî sed bijî bes ê min kirî serê xwe di not tune nema zanim îca min binegire heger sed be yanî ez ê bêjim not tune û îşev Ez ê bi 99 jinê xwe. Ez ê bi wan razêm û her cek her yek ji wan a wê biwelid şervanekî. Şervanekî yanî ji bo ku cihadê bike di riya Xwedê Teala re. Bes hevalê wî na xuyayê mu'min hevalê wî na taban eva pêxember e mu'min e ekîd mu'min e. Hevalê wî jê re dibêje înşallah. Ew serê xwe wilo dike bes gotinê nayên yanî. Yanî wê gotinê wê cumlê bi kar nayênî ve serê xwe wilo dike. Yanî mutefik pê. Bes ji wê ji wan 99 jina kesek ne welîdî. Bes yek tenê welîdî ew jî hûn karin bêjin mongolî bû, eaq bû, aq bû yanî ne yekî temam bû rismî bû. Ez tişkî dijî war bêjim. Bes hûn karin wî dîs li vê derê ha bigirin ha ne mişkileyê. Xwedê wê rojanê em çûn şevek meazî. Û heşî we nedibê la heya efiddîn. Bi rastî çi civatê bi her vê dike li Fransa be wila li Ewropa bi kê derê be. Em hevalê xwe nas dikin. Ê Kurdê me hatine li Ewropa bûne ji Ewropiya xerabtir bûne. Em wan nas dikin. Çi jin, çi mêr, çi jin ha. Ez ji wir dibêjim ev bil herf el wahid. Xwedê divat ê min wacîbe xwe radibim ez dirim jî wellahî ez heşî we ez ser vê mecarê ser vê babetê yanî a mesela misilmantiyê vir duwê de heşî we ha wellahî ji qona xwe ji wa diqermişînim ha heşî we ha ev gotinek mezin e û li min negirin bêla heya efiddîn wela em çûn meezya camêrkî heval û bavê wî jî heval û diya wî jî wan îca bavê jî navîna wefat kiribû me çûm em çûm meezî wela heval genc gelek genc yanî Xort e. Bes wî mewdû derxist. Mewdû derxist dibêjî çi dibe ya me ne dike Suret el-Kehf de dibê yani ew kesana di wir de kuçkê wa ji wa re ye. Wilo dibêje. Ma çima ev ev diata derxistin ser kuçik Müslüman tê de kuçik necis û necasê hey vir duê de. Ew wilo dibêje. Ê min jor got ma ka mercieta mercieta te çi ye? Got ma heme kes dibêjin ma ew tefsîrê Qur'anê ma a ew ê a Celalîn dibêjin. Min got birê min a Celalîn muxtasar e. Bes ê me ev eyn dilê babetê de ne. Min a Hafiz ibn Kesîr xwend û dibêje ew di hundirê şikeftê de bûn û heşê we kûçikê wana, segê wana li derve ma. Û dibêjin jî ji bo çi jî ha? Dibêjin ji bo çi jî? Min ev nizanîbû, welleh min ji wir bird. Dibêjin ji ber ku cihê ku kûçik têkeve heşê we meleyket nakevinê. Belkî hûn jî nizanin. Heçê nizanibê ev heye ji diyarî ji bo we, ji bo heçê bawermend yanî cihê ku kûçik têkevê meleyket nakevê. Ji ber vê rengê ji însanê misilman ji dil û can bera kûçika nehewîn mala xwe. Ez ne dicê kûçika min bes bera em ê derbikevin ser vê çûreka a sega û kûçika bê li Ewropa çi dikin û helwesta min çi ye, reya min çi ye ser vê tiştî. Bes tiştek dî jî heye meselen ha dûr da meselen taban ewana goresîdê xwe ev ê milhid gişî ya goresîdê xwe ê ne bawermend. Wesîrê nemane îca wêşter bên hala tişter bên me kî te bêje rast. Kî te bêje ev tiştê gotin rast vir duwê. Yani vî rengî ev vî rengî ew ê derbas dikin. Bes mesela ez dibêjim meleke yani karim bêjim ez îşê melekeyetê ez jî xwe jî min wir negotiye ha. Lê ez ji wir dibêjim karim bêjim ma îşê melekeyeta li wir çi ye? Ev şekil am dên dikin yani li mala merov be, hal mala min be, heşê we kûçik tê de be meleket nakevinê. Weyla. Wenî hûn karim bêjin ma ka feyda meleket çi ye? Ez ji wir dibêjim vê jî ji wir dibêjim. Ma qet Qul Allahu Ehad û ew ê dixwîne ev çi suret Ew yek suretek gelek pîroz e. Hewan dixwajin yanî ka ayetel kursî hûn dixwînin. Divê mala gotê de wê şevê yanî meleket nizam çi qasî dikevinê û dimîne heta adî adî rojê tê. Qusurê nare min e ê me ez hevalê me hevalê me ê ji navê çi ê êzîdî. Wellahî ez ti carî ji însankî êzîdî re nabêjim kerem bike wek misilman û ez hêvî dikim ew ji min re nabêjin kerem bike wek meriv êzîdî. Belkî qebûl jî nakin aslan. Diyaneta we belkî qebûl jî nakin. Wek cuha, cihû qebûl qebûl nakin kes kes bibe cihû. Bes ê min ji bo dike kurd yanî ê min ji bo min yanî ji bo namûsa min, erda min, şerefa min. İnsanê wê ya nema wala nema çima çikam lê dixistî wala ez nam çi çima fehmê yo. Awa çikam qetiya wala. Xeywan merok dibin ser vê batê xwe çikam nim şikla mişkila ê me heye ê kamera ê video. Bivîn xêr û xweşê di emanetê xwe tê heta carekê dîn em ê din bin ser vê babetê vê babetê û temam bikin inşallah. Belkî em ji din bi awakî ew em em ber xwe xerab bûyî xerab bûyî. Video em xerab bûyî. Bivîn xêr û xweşê di emanetê xwe tê silav û rêz heta carekê din.